Serokê Koreya Bakur bi trenê gihîşte Rûsyayê. Serokê Koreya Bakur Kim Jong-un bi trenê gihîşte Rûsyayê û biryara li bendara Vladivostokê bi Putin re bicive. Rêberê Koreya Bakur Kim Jong-un îro bo cara yekem bi serdaneke gihîşte Rûsyayê. Kim Jong-un bi trena xwe ya serbazî ya taybet ji Pyongyanga paytexta welatê xwe bi rê ket û gihîşte herêma Primorya Rûsyayê. Rêberê Koreya Bakur Kim Jong-un serokê Rûsyayê Vladimir Putin sibe pênçşemî 25 Nîsanê li bajarê Vladivostokê Rûsyayê ku nêzîkî sînorê Koreya Bakur a bicivin. Ev yekemîn care ku Kim Jong-un serdana Rûsyayê dike û bi serokê wî welatî re hevdîtinê dike. Li gor agahiyên ku hatine belavkirin, serdana rêberê Koreya Bakur bo Rûsyayê li ser daxwaza Putin hatiye encamdan. Ev serdana rêberê Koreya Bakur bo Rûsyayê li demekê de ye ku pêştir di civînên lûtkê di navbera Amerîka û Koreya Bakur de hatibûn encamdan. Kim Jong-un û Donald Trump du caran li Singapurê Vietnamê bi hev re civiyabûn û piştî lûtkeya duyem nakokî di navbera Washington û Pyongyang de derketin. Medyaya Rûsyayê ragihandiye ku Vladimir Putin di vê hevdîtinê de pêşniyara destpêkirina civîna şeş aliya navbera Çîn, Koreya Paşûr, Koreya Bakur, Amerîka, Rûsya û Japonê pêşkêşî Kim Jong-un bike.